Li Gundewarê Şamê firokeyên rejîmê zindana Eltobê ya Cêşa Îslam armanc kirin û dencamê de hejmarek ji efserên rejîmê yên têde hatin kuştin. Her wisa bajarê Dûma jî bi êrişeka asîmanî hate topbaran kirin û hate diyarkirin ku neh ji sivîlan jiyana xwe ji dest dan û bi dehan birîndar ketin, di nav wan de 2 zarok. Her li Gundewarê Şamê li Xuta Rojhilat pevçûn di navbera Artêşa Azad û Cêşa Tehrir ya Filistînî de li texa Telkurdî derketin holê û dencama wan pevçûnan de 6 ji leşkerên Cêşa Tehrir hatin kuştin û tê zanîn ku ew hêz hatin veguhestin bo eniyên şer da ku rawestgehên elektrîkê û gazê biparêzin. Li Gundewarê Laziqiyê ketîbeyên Artêşa Azad bajarê Qirdaha bi mûşekên girat topbaran kirin û dencamê de 5 ji leşkerên rejîmê hatin kuştin. Di nav wan de efserek. Her wiha firokeyên rejîmê bajarokê Selma topbarandin û hate zanîn ku hejmarek ji sivîlan bûn qurbanî û hejmarek din birîndar ketin. Di heman demê de bajarokê Qensba jî bi êrişeka asîmanî hate topbaran kirin û li gorî jêderên meydanî ku neh ji sivîlan jiyana xwe ji dest dan û bi dehan birîndar ketin. Li Bakurê Gundewarê Helebê û piştî ku Artêşa Azad bajarokê herdeteyên parastin, termên heftê welatiyên bajarokên Ritiyan û herdeteyên dîtin û hate zanîn ku hêzên rejîmê ew welatî bi kêran û çekan kuştin. Her wiha firokeyên rejîmê texa li Saxûr topbaran kirin û dencamê de hejmarek ji sivîlan jiyana xwe ji dest dan û hejmarek din birîndar ketin. Di heman demê de firokeyên rejîmê bajarokê Heyan bi bermîlên teqîner topbaran kirin. Her wisa taxên mesakin Henano, Qurluq û Şe'ar jî hatin topbaran kirin û dencamê de gelek malên welatiyan hatin wêran kirin û gelek ziyanên madî li wir çêbûn. Li Rojhilatê Gundewarê Dêra Zorê nûçeganê Orient News ragihand ku li bajarê Elbûkemal hêzeke nenas êrişî bargehên çeteyên Daişê kirin bêgo te encam warin naskirin. Her wisa hate diyarkirin ku piştî wê êrişê li bajarokê Reqa û Gundewarê wê hişyarbûneke mezin di navbera çeteyan de li ser rêbendên di navbera Reqa û bajarê Menbij de yên li Gundewarê Helebê çêbûn.